Partiya Desilatdar AK Parti û Partiya Muxalefeta Sereke CHP ji bo şaredariya bajarê mezin a Stenbolê qezenc bikin. Di nav rêkeberiyeke tundane. Lewra şaredariya Stenbolê bi bütçeya xwe ya 115 milyar û 205 milyon lîreyê Tirkî ji bütçeya neh wezaret û 13 saziyên dewletê zêdetir e. Kurd li Stenbolê sêyemîn hêza herî mezin in. Ji loma jî di hilbijartinên herêmî de rol û bandora zêdetirî 5 milyon xelkê Kurd ku li Stenbolê dijîn. Ji alî hemû partiyan ve giringî tê dîtin. Ev tenê hilbijartina Stenbolê nîne. Lewra bi vê hilbijartinê wê hilbijartinên sala 2028 jî bêne diyar kirin. Partiya İYİ Partî jî di nav de hemû partî berbijêrên xwe derxistine. Angu ev hilbijartin wek hilbijartinên 2019 nîne. HDP di hilbijartinên herêmî ya sala 2019 da li Stenbolê namzet dernexistibû û bi namzetê CHP Ekrem İmamoğlu dabû qezenc kirin. Lê vê carê Dem Partî namzetên xwe yên bo şaredariya Stenbolê destnîşan kir. Piraniya dengderên Dem Partiyê piştgirî didin biryara partiya xwe. Kurd kilit rolê dilîjde. Kurd bide kîjan partiye ew derdixi yani. Ji alî teref Kurda de kî dibe çi aynî çimkî tê aynî noktê gihat ser sonê herkes dibêje Kurd peleherin. İro namzet CHP AK Parti mera tu evnine yani tu tişteki cüdanine hevde herde aynine yani. Stratejiyan haji ma her tarafçı desti xuda girtine. Avajı teceme, avajı teceme. HDP di hilbijartinên giştî ya 2018 da li Stenbolê derdora ji sedî 13 deng wergirtibû û 12 parlamenteran qezenc kiribû. Lê Dem Partî di hilbijartinên dawî ya 14 gulana 2023 da li Stenbolê ji sedî 8.16 deng wergirtibû û 8 parlamenter qezenc kiribû. Stenbolê em dixwazin ku derkeve ama bi ser rakeve. Çünkü oyê xwe jî oyê wê jî her AK Partiye re û CHP jî hûn bibe her du çîk bibin ittifaqan wan xera dibe. Naqla dîme destekla CHP me çi fêm kir. Em bê dinê xwe çêtir mara. Em dixwazin govlo açılmak çêbê yalnız çünkü vê şartê de zor xuya dike. Dem Partî piştî 5 salan ve digere serxeta nameya dawî ya Öcalan û di navbera desilat û muxalefetê de xwe xeta sêyem dibîne. Niha di hilbijartinên sîvyekê adarê da bi taybetî li bajarê Stenbolê wê dengê Kurdan û Dem Partiyê encamên hilbijartinan diyar bikin. Ömer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.